Rêveberiya Xweseriya Bakur û Rojhilatê Sûriyê vê dawiyê grûpeke dina derbideran ji kampa Holê ya parêzgeha Hesekê derxist dê çarçoveya hewlên azadkirina kesên ku tisûc nekirine di dema şerê grûpa terorîst Daişê da. Derxistina vê grûpê ya dawiyê di demekê de tê ku rewşa ewlekariya kampê her diçe xerabtir dibe û şaneyên razayiyên Daişê êrîşan di nava kampê da pêktînin. Berpirsên Kurd bi salan e daxwazê ji civaka navretewî dikin ku çareyekê ji çekdarên biyaniyên Daişê re bibînin. Ew bang li welatan dikin ku welatiyên xwe yên Daişî wergirin lê daxwaza wan tê redkirin ji ber tirsa ku ew çekdar li wan welatan dîsa êrîşan pêk bînin. Ji bo şîrvekirina vê mijarê niha rêveberê navenda Kurdiya Lêkolînan Newaf Xelîl ji Almanyayê bi riya Skype bi me re ye. Dem baş mamoste Newaf tu dibêjî derxistina van derbideran ji kampa Holê çi qas karekî durist e wate tirs nîne ku di nav wan da kesên Daişî hebin. Dem baş bû we ji bo bîner û bîserê dengê Amerîka anha 57,000 û 406 kes hîn di hindirê vê kampê de ne pirêwajîn û zarokin di nav wa 15,000 malbatin Sûrî û Iraqî û ji gêrî wa 8,505 ji 1200 malbat 12,000 malbat bibirîn 10,529 malbat jî ji 5 û 4 netewên cida di vê deverê de ne. Ê Sûrî û Iraqî rêveberiya Xweser ve hesab nake kesên biyanî kesên ecnebî ji bo jî pir hewldanê dike wê deverê karib sivik bike deriya kesayetên êl eşîr kesayetên naskirî û piştî sîviyê wa heta radeyekê wa kesê karibin derkevin nebin metirsî di pirsgirêk tene pirsgirêkek hikûmeta Iraqê zêde wa qebûl nake ew jî tiştekî balkê ji bo çi hikûmeta Iraqê welatiya xwe nabe yani wa welatiya bi rastî wê barê kampa Holê wê gelek sivik bibe wekî di ê Sûrî hêdî wextê kesên tên amadekirin wana derkevin evaya gelek metirsiyê çêdikê dê baş ez xwazim behsa vêkê bikim kek Newaf yanî derxistina wan her hal bi riya navciyatiya serokê êl û eşîran e li wê derê yanî ew dadgeheke berfireh ji waran nayê kirin renge di nav wan da kesên Daişî hebin kesên ku hîn tundin hîn ew îdeolojiya Daişê di mejiyê wan da maye metirsî tune ku civak yani dema ev derbasî nava civakê bibin metirsiyek li ser civakê û xeterê pêk bînin metirsî bêguman heye yani tu nikare sedî sed wa kesa nas bike ji ber datayek yan jî tiştekî bingehî cem te tinekê tê gişa nas bike lê bevkariya hêzê ewlekariyê û rêveberiyê û koalîsyona netewî bi taybet beşê jin û zarokê wê dikêne hinek ji wa berê jî wirbûn wekî penaber wekî meşert wekî yani nazih wê dikêbûn her demekê êdî piştî lêgerînekê û lêpirsînekê derdkevin hinek sivikkirina wê metirsiya kesê dikên dike ew bi hezara malbatên Daişî û wê deverê ne û bi taybet yên Iraqî ji deverê de hatin û wê dikê dimane wekî penaber xwe destî şankirine em bînin rojane êrîş çêdibin kuştên çêdibe ev jî barekî gelekî mezin ser Xweseriyê dike ne tenê kekê salih ne tenê li Holê ne li Holin li kampa Rojin yê hîn xerabtir dêdî 12,000 çekdarên Daişê ew kesê herî metirsîdar bên berdan ew metirsiyê çêdikin wek berî çend roja li xwemukur hatina ew kesayetiyê bi navê Hemed Abdulawad ê naskirî bi navê Reşîd 14 kesên xwe kûj intîharî hezir kirin diriya dê otomobîlê ji باشه kekên Newaf yanî ew em bibêjin ev welatên ku te behsa wan dikî yanî 5-6 welatekî ku Daişiyên wan yanî welatiyên wanên Daişî li wê derê ne argumenta wê wan divê derbarê de çi ye yanî rêveberiya Xweser bi wan re dema dan û standinê dike li gor şopandina te argumenta wan tenê tirsa wan ji ku ew êrîşan li welatên wan pêk bînin yan tiştekî din heye cem wan qebûl nakin yani jalî rahet bi madem wê dikên ji bo çimê metirsiya ser welatê xwe çekin ne wê bên berdan jalî de dibêje ti dokument tune gem karibin wana dadgeh bikin ya darazandina wa bikin li gorî qanûnê bingehê welatê me ji bilî kesin naskirî ne ew kesê naskirî jî ez bêjim tiştê sereke ji bo meselê
ام بيجن او راسجرين لاوروبا هناك داعشي قدام فقراندن بر رياكسيون تونشيد بن هر بارتيكي نولات هر بارتيكي الجول برجودي خير يرسني الجول يربجارتني وكيل منا بيجم ولكن هنا يعني راس هناك راس في هناك في مسألة بقراوة زيادة شو صندري الملك نجبر قداشي أم وبقرين ورياكسيون كير ببن تون ببن جبر بشكل جوانا ولا في أوروبا ودبر دنن ولا تبونه وهي اللي نوراتين بله اف خال زلال كي نواف باش اولات ناخذن وان فحوينن يعني ناخذن وان ورجرن ودمن شما جوا كان نتابي نبي اليكار كو دادگه نجوارا للهريما باكور رجلات سوريا چه بكن يعني اف ارجومنت چاوت دبت جاليه وانده قال لك هولدان جيبون ريبريا خسر قال لك هدي تنكرن قال لك دركتني اوروبا كرن قال لك كونغرس رجمافاني كرن قال لك بكواليسيون نتوير بين مسائل نقاش كده لبراستيج روشكي بر الوزه نالي كاري كن او بنسازيات ويدك كاربن سراس كن ريل بر فاكشتنا بكن وحتى زندان حسكي انا مكوت بيريش كربانا بشارده انتحاريه ونزيكا صدو شيء حفتي كلاش كوفي دابانا وقتك يعني بشركه معنا 5000 کس دبستان كدنه 5000 کس كارن راسي روشات دنياي بقاري بله بقاري كي نواف جبت دما ما كيما دعوه لي بورني ديكم هون چقاس ترس هيا كو براستيجي كامبا هول جارك دن يعني بيجن او برسجريك بتقاو داعش كان بجارك دن ارتيشكي افا بك نظام يعني جارك دخو بدا سر هاف الهريمه بمترسيك يعني چقاس اف مترسي الاداره مترسي قال لك مظنه بتايبت وكنقو زندانا ويران 5000 داعشي تدن او جالك بسركتا صدق جواب فريتيا وباب بنجها جنوب فقراندنا داعش برداعش هند برا ديرا زوري درت كفي مترسيا تهديدات كي قفال خلقت وكيل منا تركيا ريشه كي بك راسي كاربي بسدم يعني دويدك داعش بيج وقت اتصل بقى بنجهي لهولي باراستي خالت زلال بو كي نواف خليل ريفابري نافندا كردية لكولينان تج ألمانيا مرة بيجلك سباس بودماته